Rastî wek me teva dixwest lê me teva jî hebû kongreyê me îro li Rojavayê Kurdistanê bê avakirin. Lê astengî hene û rewşa Sûriya bi tevayî û ya Kurdistana Sûrî xirab e bi şeklekî am. Me kongreyê xwe kir û em li Hewlêra paytext bikin. Em bi rastî jî spasiya Doktor Hemîd dikin û Hikûmeta Herêmê Kurdistanê û Leqa 16 ku ev derfeta jî da me, em îro kongreyê xwe li Leqa 16 dikin. Em spasiya wan tev de dikin. Lê wek ku em bi dilê me baye, me jî li hundir çêkir baye, li hundir me kir ser çend menesa. Mutemerê me em ê anha em 108 însan in. Ji van 108 însana em wezain ser çar menesa. Ew çar menesa nêhanê her yek li deverekê yê. Wek berê Fe em ê piştî nîv saetek din ê gem têkevin kongir piştî berî îftîtahiyayê me çêkir gelek ehzabên siyasî lê hazir bûn, mumesîlî lê hazir bûn, meclisa wetenî lê hazir bûn, ehzabên kurdî û kurdistanî tevdê lê hazir bûn. Em ê niha piştî mêvan xilas kirin çûn em ê dest bi karê xwe bikin. Sê teqîrê me hene siyasî heye û rêxistinî heye û Tenzîmî heye yanî hemû teqîrê xwe me tewaw kin piştî wê jî wê hilbijartina qiyadek nû derkeve. Em hêvî dikin ji wê qiyada nû ku bi barê vê partiyê rabe bi şeklekî ceddî.